Daxuyanî ji bo raya giştî. Bi navê dayikên gerîlayên berxwedêr, di serî de em siyaset û xiyaneta PDK'ê em şermezar dikin. Hevkariya PDK ku bi salan xiyaneta xwe dubare dike bi dewleta Tirk ve, ev xiyaneta ku tê meşandin dikeve bi berjewendiyên dewleta Tirk ve. Ji berî vê jî em dibêjin wekî gelên Kurd, wekî dayikên gerîla, Çi dibe bela bibe wekî dayikên gerîla heta dawî me pişta zarokê xwe bigirin. Ji ber ku ev siyaseta ku tê kirin, siyaseta ku tê meşandin bi salan e tê meşandin li dijî gelê Kurd bi taybet li ser gerîlayên tekoşer, gerîlayên ku berxwedanî ku tekoşînekî pir mezin kirine li dijî çekên kimyasal, li dijî terorê, li dijî xiyanetê. Em dibêjin heta dawî me pişta zarokê xwe bigirin û em dibêjin em ê mertalekî zindî bin li dijî vê siyaseta ku tê meşandin. Bereqa dewleta Tirk û PDK'ê şerm bikin, bereqa şerm bikin ji berxwedana dayikên gerîla, ji hêsrê dayikên gerîla, ji sekina dayikên gerîla. Em dibêjin wekî dayik, wekî hereket, çi dibe bela bibe, temenê wê çi be, her dem û her gavê di her wextê de jî em ê xwedî bersiv û biryar bin, em ê li dijî vê siyaseta qirêj bin, berxwedana gi tê kirin, tekoşîna gi tê kirin, berxwedana gerîlayên ku bûne mînakekî pir mezin ji dîrokê tevî re bi fikr û felsefa Rêber Apo hatiyî meşandin. Bi hesrê dayika hatiye meşandin, bi helwest û bi biryarê gite kirin. Em li dijî siyaseta qirêj in. Em ê wekî dayik em dibêjin, em ê li pişta zarokê xwe bin heta dawî. Sînarên ku tê ava kirin, biryarên ku tê kirin, ron bi ro PDK xiyaneta xwe dubare dikin. Avakirina dîwaran li qeba Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê, xiyaneta Bela Barzanî ku tê dubare kirin, ro bi ro tê nîşankirin. Em dibêjin bengawazî ji bo hemû gelên Başûrê Kurdistanê. Bi taybet dayik, rabin li ser piya xwedî helwest û biryar bin li dijî vê siyaseta qirêj. Bêdengiya wan xiyanetekî pir mezin e. Bêdengiya wan xeterîkî pir mezin e ji bo zarokê me. Em dibêjin ji bo Başûrê Kurdistanê bi taybet. Pkk ê ku Başûrê Kurdistanê hebûna wê dayî parastin. Pkk ê ku gelê Kurd parastiye. Pkk ê ku bi gerîlayên tekoşer berxwedanî û tekoşînekî pir mezin kiriye. Em dibêjin wekî dayikên gerîla. Em soz didin û rojane jî em sozê xwe nû dikin. Em ê li pişta zarokê xwe bin heta dawî. Em ê nehêlin ti siyaset û ti pîlanên qirêj ku dijî zarokê me bê meşandin. Me ji berê jî soz daye û em sozê xwe nû dikin û heta dawî jî em ê xwedî bersiv û biryar bin û bê xwestin jî em ê mil bi mil li kêleka zarokê xwe li dijî xiyanetê, li dijî qirêjiyê, li dijî siyaseta qirêj ku tê meşandin em ê li ber xwe bidin û em ê xwedî bersiv û biryar bin. Dîsa kinê em jî dibêjin ji bo PDK'ê Ji bo ve sekina dayikên ku rojane li ser sînor bûn bera xwe ji wê sekina hanê fedî bikin, daxwaza wan wan dayika tenê cenazeyê zarokê wan bûn. Lê ema PDK'ê ev yek jî nekir. Em dîsa ginê dibêjin bi berxwedaniya gerîla, bi berxwedaniya zarokê me bê çawa me bawerî û me bawerî û me da wan em ê heta dawî jî li pişta zarokê xwe bin. Dîsa kinê em dibêjin ji bona PDK'ê siyaseta ku hat meşandin hevkariya wê ji dewleta Tirk ve Şermekî pir mezin e, sûcekî pir mezin e. Heta dawî em ê xwedî bersiv û biryar bin. Em ê li dijî vê siyaseta hanê bidin meşandin. Em wekî dayik em soz didin bi Rêber Apo, em soz didin bi şehîdên Tevgera Azadiyê ku heta dawî jî em ê xwedî berxwedanekî pir mezin bin. Bê çawa zarokên me çiyayê azad her çar perçeyê Kurdistanê parastin, bê teredidî li dijî çekên kîmyasal, li dijî xiyanetê asta tekoşîna xwe bilind kirin. Em jî wekî dayik em ê pişta zarokê xwe bigirin. Li dijî siyasetê, li dijî xiyanetê em ê qet serî danaynin. Dîsa kinê dibêjin bijî berxwedana gerîla, bimire xiyanet, bijî Rêber Apo. Bijî berxwedana gerîla. Bijî berxwedana gerîla. Bijî berxwedana gerîla. Bimre îxanet, bimre îxanet, bimre îxanet.